Ewa heyî li vêrê metirsî li ser jiyana xelkî heye çunke di nava van kempa de nava van xîveta ji bîlî her yekî ji wan a yanî hemî kel û palê tu xwarin yanî her tişteke hebî tê de heye ji bilî wê qilînên gazê hene gaz heye yanî ev e hemî metirsî ne ku peqinê di jiyana xelkî di metirsiyê de bît lewra jî yanî rewşa vêrê gelek xirab e çunke kempa Şariya yekî ji kempê herî mezin e di nava bêjin parêzgeha Duhokê de ku hemî Awareyên Êzîdî ne, xelkê Şingar in. Rewşa we gelek xirab e. Rast e yanî. Belê. Belê ew we dît, we dît. Eger tîme heger xwe nêzîkî wêrê nekin. Hêşta, belê, belê. Belê. Rengê êdî jiyana xelkê jî xelk jî xwe bidete paş zehme nebêt yanî we dît ew qilîna peqî ku daxwazî tête kirin xelk xwe ji vêrê bidene paş yanî jiyana xelkê metirsiyê de eger tîmên eger xwe bidene paş hemî ku ji bo wendê yanî hem tîmên agirvemrandinê beşên agirî kontrol bikin.